Wezîrê Enerjî û Çavkaniyên Xwezayî yên Tirkiyê Alparslan Bayraktar da zanîn ku ji berhemanîna petrolê ya li Çiyayê Gabarê her sal du milyar dolar dikeve kaseya Tirkiyê û li gel zêdebûna berhemanînê dê ev rêje zêdetir jî bibe. Bayraktar ku ji bo bernameyên li bajêr bi trêna bi lez ji Enqerê ya paytexta Tirkiyê ve çû Eskîşehîrê di civîna şêrmendiyê ya bajêr ya AK Partiyê de beşdar bû û got ku li Gabarê ku navê wê demekê bi teror, xwîn û rêndikan dihate rojevê, rojê 80,000 bermîl petrol tê berhemanîn û ji Çiyayê Gabarê her sal du milyar dolar dikeve kaseya me û bi zêdebûna hilberînê dê hê jî zêde bibe. Li gel ku bihayê wê yê aborî zêde ye, êdî bi saya vê projeyê me li Şirnex û Gabarê kar ji 3200 kesan re peyda kiriye. Alparslan Bayraktar bal kişande ser xebatên li ser serbixwebûna enerjiyê û got, di 22 salên dawiyê de pereyên ku me weke fatûraya enerjiyê daye hawirdekirina wê yek trilyon dolar e. Çîroka me ya serxwebûna di warê enerjiyê de di rastiyê de mijareke wekhev ya çîroka me ya serxwebûna di warê aborî de ye. Bayraktar diyar kir ku ew bi hemû xebatên xwe yên li ser enerjiyê piştgiriya fatûreyên elektrîk û gaza xwezayî yên welatiyan bi awayekî berfireh dikin. Her got ku niha rêjeya piştewaniyê di fatûreyên elektrîk û gaza xwezayî de 50% zêdetir e. Gabar'da, Şırnak'ta bugün Türkiye Li Gabara Şirnexê îro Tirkiye hatiye astekê ku bi xwe dikare petrola xwe berhem bîne. Aliyê aborî yê vî karî helbet girîng e û ev yek dê girêdana me ya bi derve re kêm bike. Her sal ji wê derê du milyar dolar pere tê qaseya me. Bi saya Xwedê bi zêdebûna berhemanînê dê ev yek zêdetir bibe. Helbet aliyê aborî girîng e û em vê didin aliyekî, lê êdî li Şirnexê li Gabarê me ji bo zarokên wê navçeyê bi projeyekê 3200 derfetên kar dabîn kirine û bi projeyên ji niha û pê ve jî êdî di çavê wan ciwan û jinan de hêvî û xeyalên derbarê siberojê de hene. Ev tiştek e ku ji aliyê aborî gelekî bi qîmet e. Di demekê de ku em niha li ser Tirkiyeya bê teror diaxivin, projeya Gabarê bi watetir dibe. Bi saya Xwedê eger welatê me ji terorê bi temamî rizgar bû, em ê karên gelekî baştir û mezintir bikin.